Ez buvara me ji hola bajarê vatin şahid hola wê hunerî ku îro dê dezgeha arta hunermend Said Yûsif xelat bike werin em hevre rê û resmên vê xelatê bişopînin. Bi beşdariya komekê ji hunermendan û revenda Kurd li Almanyayê, dezgeha Arta bi konserteke mezin hunermendê Kurd ê navdar Mîrê Bizqê, Said Yûsif li hola mezin a hunerî ya bajarê Wattenscheidê xelat kir. Bi rastî firsetek bû ku ew li Bochum li vî bajarê Bochum li Almanya bû, li cem kurê xwe zor o, hunermend zor o û ji ber salvegera çaremîn ya demezirandina Arta FM û her wiha bi vê helkeftê me li vê derê stûdyo Arta FM li Bochum vekir, me dîgo ku helkeft hersî helkeft giyan hevdû me hunermend Said Yûsif hilbijar ji bo vê xelatê. Ji xwe vecara siyayê ku Arta FM xelata Arta ji bo dan û efrandinê pêşkêş dike sala 2016 pêşkêşî hunermend Mahmûd Azîz kiribû û hunermend Reşîd Sofî û ji xwe vê carê jî hunermend Said Yûsif lê ew ne cara dawî bû demê bêdê wê gelek kesên din jî bên xelat kirin. Di rêwresmên rûmetdarkirinê de hunermendê mezin Said Yûsif li gel kurê xwe Zoro gurzek ji stranên xwe ji beşdaran re pêşkêş kir. Said Yûsif piştî wergirtina xelatê hêvî û daxwazên xwe ji Orient News re gotin. Ê min heqê xwe standiye, belkî ne wake ez dixwazim lê dîsa jî heq baş standiye yanî. Ez dixwazim hunermendê me dî, çi şaer, çi dengbêj, çi awazdaner, çi musîqajin bera neyê ji bîrkirin yanî. Teba we bi gelê wa re heye, welew erke ser şanê we lê divê mirov we ji bîrnekê bi kêmayî wa bidê heskirin inû em ma keda wa rûniştiye, mafê wa rûniştine wa keda xwe gihandiye me wa teeb dîtiye ber vê miletî de hêviya min gelekî ew e ku ji Îropê de her demeke Kurd û kin hunermendek ji vayê me yî navdar bê xelatkirin. Tê zanîn ku hunermend Said Yûsif ji salên şêstî ve alava Bizqê aniye nav Kurdan û bi sedên stranên Kurdî bi xwe nivîsîne û awazên wan jî danîne. Maksim Îsa, Orient News, Wattenscheidê.